Belê, temaşevan hêja ji bo şiroveka bêhtir li ser vê mijarê ez ê bira xwe bime cem şirovekarê siyasî Menal Hisko. Lê berê ku ez dest pê bikim gel mamoste Menal dixwazim amaje wê çendê bikim ku Emran Elîko bavê Rewan Elîko îro ji zîndanên PYD'ê piştî sê rojan ji binçavkirinê serbest hate berdan. Mamoste Menal dembaş beriya hemû tiştekî. Ev ez ê ji Rewan Elîko dest pê bikim. Ku kariya ji nav rêzên wan birevê, li hember revandina wê heta ku weke fişarê li ser malbatê dirust bikin, li ser keçikê dirust bikin, diçin bavê wê li şûna wê desteser dikin. Ev li çi cihekî dinyayê bi vî awayî ha dirust bûa? Maşevan ew ji bewî gelê Kurd li hemî dinyayê û ez pîroz dikim ku îro ewê keçê Rawan Elîko karîbû xwe ji refê destê mafyatê Qendîl xilas ke û bavê wê jî kê pîroz bê li gor axaftina te ku îro serbest hate berdan. Di destpêkê de ez dixwazim kak Zinar bênime ziman Dema Yalçîn Kuçik bi xwe dibêje, dibê wextê ku me pkk xwest ku em milet li dorê kom kin, divabû em bi rengekî sîloganê mezin weke Kurdistana serbixwe ku alem xwe li dorê bigire. Lê piştî ku alemê xwe li dorê girt û rastiya wê nas kir û êdî ji nav refê pkk gelek îsan têne bazdan û derdikevin, Pkk dest bi şêweyê revandina zaroka kir, ev coreyê ku îro tu behsa wê nadikê, ev li Amerîka Latînî bi taybetî çêbûye li ser destê grûpê mafya. Ew grûpê ku bi navê Çepîtî yanî li xwe dikirin, ew bi xwe jî mafyayê kinarkê ma kinarkê bûn, awa bêhtir zarok direvandin ji ber perdewerda perwerda zarokê ji wa re pir giring e û nemûna wê îro tiştê ku ciwanê şoreşger li beşê me dike. Baş e mamoste min e, yanî dema ku tên Dixwazim hinekî bêhtir li ser ya Emran Elîko rawestim. Li gorî gotina amê wê, amê Rewan Elîko, birayê Emran Elîko, bêje heta berî çend roja jî dergehê PYD û ciwanên şoreşger û tevaya aliyên ser PYD ve nema ew lê nedane dawa keça xwe dikin. Piştî ku keça reviya ji nav rêzên wan çûne dibêjin ka keça te reviyaye. Yanî li aliyekî danpêdanê nakin ku binçavkirina û li aliyê din jî bi eşkere û bi rûyekî qayim diçin daxwaza keçikê dikin. Yanî dema ku ciwanên şoreşger bi vî rengeha siyasetê dikin, PYD bi vî rengeha siyasetê dike, çekdarên bi ser ve çi ji milet dixwazê? Di vê derê de bibihûr ez dawa lêbûrdinê dikim, gotina ku siyasetê dikin ez naxime karê wa de mafiyetê dikin, çetayetiyê dikin, zilm û zorê dikin. Ji ber wekî nemûne em ê ji nava Kurdistanê li nemûnê meyzênin. Îro di nava refê pêşmerga de meyzêne ji tarîxa kevn û nû ve ji Mehabad heta weke îro kesî gilehek rojekê nekiriye û negotiye zaroka me bi zorê yan jî hatiye revandin yan jî ketiye nav refê pêşmerga de. Ji ber pêşmergayetî karê welatparêziyê û netewiyê û berxwedan di ber gelê Kurd e. Ema karê pkk ev tiştê got kê kiryarê weke me anî ziman careke dîtir kê grûpê çete, mafya, bi erebî dibê îsabat el cerîme el munezema. Dema va kara dikin bê guman ê inkar bikin heta ji wa bê jî kê ê bê ne li cem e ya. Ji ber tiştekî go jê fedî bikin tune ya û îro roj ev tiştê go hişkere bû ji aliyê Rawan Elîko ve di bîr û baweriyê min de di her çar parçeyê Kurdistanê û gelê Kurd li kî derê dibê gerek vê rastiya PKK'ê li ser tawlê dênî çawa heta diho bû te inkar dikir û ji serkirdayê mafyatê wana ji heker tu ji Mezlûm Ebdê dest pê bikê heta tu di Aldar Xelîl û kesê dîtir kê ve derkevê yanî dema ev hemî tên înkar dikin ke zarokeke vî rengî birina piştî ku hişkere dibê tên bavê wê nadibin yanî ev zelal û diyara kesê çete kesê micrim kesê qatil vî şêweyê ha pêk tênin û vê coreyê tehdîdê dikine ser malbata de. Ji ber ne grûpek siyasî ye ku exlaqê siyasî li cem hebe, grûpek mafyewî ye islûbê mafyewî bi kar tênê li dijî gelê Kurd. Baş e mamoste Mener dixwazim li ser ragihandina we rawestim. Her dem û demekê bijin me hevqas jimare ew zarokên ku temenê we xwar 18 salî ye me vegerandine malên wan. Lê ez dixwazim bes amaje bi wê çendê jî bidim. Erkê bi xwe nêzîkî 50 navî belge kiriye ku zarokên Bêjin Qasir, Herzekar, xwar 18 salî di nav rêzên PYD. PYDK ji ber çi wa bi nav û belge û rêkeft û eşkere nake. Ez bi tenê ser ragihandin dibêjim em wa divegerênin lê di rastî de wa binçav dikin û tu zanyarî ji ser wan nîn. Gelek spas ji boy ark û ji boy kar û xebata ark ku va tiştê hana zelal û diyar dike û gelek cara jî bi gotiye heker ark tune bana belkî pir rastiyê me ê winda bana. Di vê derê de kak Zinar deva ku em vê rastiyê bêjin weke beşê di Rojavayê Kurdistanê de çima em berê xwe nadine wa dayik û bava ew ê ku demonstrasyonê li pêşiya avayiyê hedef derdikevin dawa zarwê xwe dikin. Çima em berê xwe nadine Rojhilatî Kurdistan ew ê dawa zarwê xwe dikin. Çima em berê xwe nadine Şingalê Bahwerka, kesê ku DAIŞ bi serê miletê Şingalê kir û zarok û keçê wayî revandin û îro li Qendîlê têne perwerdekirin û yan jî Şingal ji xwe re bi kar tênin di ticareta xwe de bi Heşda Şe'bî û bi DAIŞ re ji DAIŞ xwe xirabtir dikin. Ev core li bi rengekî sîstematîk tête bikaranîn yanî weke bi erebî dibê mumenheca. Evane ne ji ber xwe ve tê wextî îro tu li her çar parçeyê Kurdistanê dimeyzênê zaroka direvênin Di her çar parçeya de jî îro milet derdikeve kolana û dawa zarwê xwe dike. Li beşê li cema weke te anî ziman, heke rastî di cem wa hebana, bere bi rengekî fermî û zelal û hişkere bêjin, vaye ev zarok û ev zarok û ev zarok şaşîtî çêbûn, em wa divegerênin. Bere pkk beyan nameyekê derxê bêje zarokê di bin 18 salî re yan jî heta ê di ser 18 jî dema ne bi razîbûna xwe bi razîbûna malbata xwe bê, em kesî di nava xwe de qebûl nakin. Em dawa tiştekî Tune, mustehîl dikin ji grûpeke mafya ku qet ew ê rast nebe, rastiya wê hilandina wê ji holê ye ne zêdetir. Baş e mamoste me, eger em bên li ser wê çendê rawestin, Netewên Yekgirtî her çende Mezlûm Ebdê rêkeftin li ger Netewên Yekgirtî em zêkirine ku îdî ew zarokan bin çav nakin. Li vir helwesta Netewên Yekgirtî çawa tê xwendin û şirovekirin? Ji ber çi li ser rastiyan ranawestê? Ji ber çi dema ku belge ji tune ber destê wê nake? Bêjin heta weke niha ti pêngaveke erênî li ser erdê neavêtiye li dijî van kiryaran. Divê em di vê derê de siyaseta va yanî FNê bi taybetî û wana jevdû zelal bikin qurban ev rêx weke dibê munezemat ne duwelî însanî ne hiqûqî bêhtir ji selatdariyê ne. Lê wextê ku em bêjin fişarek ji dewleteke weke Amerîka ya Rûsya yan ji va dewletê xwedî biryar yan jî dewletê ku karin Ew xala hefta di FNê de bi kar bênin in û hingî bi qewet herine ser welata û dewleta ew bazarek diye. Lê heta siba em bêjin mafê zaroka, mafê jinê, mafê îsana li Brokselê imze kirine ev dimênê imzek bê siltaq qewetê ku bi kar bênê. Ev siltek dimênê di warê qanûnî de û tiştekî baş e ne ku xirab e. Lê baş e kesê ku imze kiriye kî ye. Kesê ku em zikr yekî weke Mezlûm Ebdê ye. Mezlûm Ebdê îro nisbetî Qendîl çi temsîl dike, çi qewet li cem wî heye, çi biryar destî daye. Heker tu li axaftina Mezlûm Ebdê meyzênê ji dema destpêkirinê kurdî kurdî dest pê kiriye heta weke îro tê meyzênê govîna bi axaftinê Kurdistan rizgar kiriye. Ema di praktîkê de li ser erdê tiştek tune ye, rastî tê de nîne. Mezlûm Ebdê yî weke wî, weke xêrî, weke çûkerekî ji xwe re bi kar têne ne zêdetir. Imza wî dikarê bêjê, dikarê bixê nav qedehek av de û dênê tihêlekê bavêjê. Yek yanî ev dewletana jî kê ne divê wê biryarê bidine dewletê zilhêz ku li ser erdê pêk bênin. Baş e mamoste Menel, dema ku zarok têne binçavkirin, têne leşkerkirin, di heman demê de berpirsên PYD zarokê xwe dişêne ne bes bi tenê îtîrafê bi rêbazên xwe nekin, dişêne Dibistanên rijêma Esediyê ku fermî ye li ser asta navdewletî di warê xwendinê ve. Zarokê xelkê dine kuştin, zarokê xwe dine xwendin. Di vê derê de yanî ev rastî ji ber çi pêşiya çavê xelkê ne zelal e. Dema ku yek bibîne berpirsekî wan zarokê xwe dişêne dibistanan û zarokê wan dişêne bereyên şer wa didê kuştin û şehîd dikevin. Saet xweş careke dî tirkê ji boyî we ji ber ku ev pirsa hane ji destpêkê de careke dî we bi xwe bû we zelal kir in û çawa kesê wana zarokê xwe dişiyêne dibistanê yanî wê çaxê tê xuyakirin ewa bi xwe bahwerî bi wê derewa xwe tune ye ew derewa ku di nav milet de dikirin meseleyê ziman û perwerde wana tune ye. Di vê derê de wextê tu werî rastiya meseleyê meyzênê ji ber Zanin ku ne îdareke salatdar e, zanin ku ne îdareke weke tu bêjê hatiye ji bo xatirê pêşketina û ew mafê miletekî, îdareteke hatiye salatdariyeke demkî ya, hatiye tişt û serî saman û ser erd û bin erdê miletê Kurd ji xwe re top bike û bibête qendîlê û ê ku ji nav wan direvê didizê. Ez li vê derê carekê dîtir kesê izira xwe ji miletê Kurd bixwazim ji ber ku ez mecbûr im vê gotinê bêjim. Heker miletê Kurd ew milet ba ew ê ku hemûka gotiba em yek dest in û yek helwest in û ev êşa li mala birayê min ê sibe li pêşiya min bê, êşa miletê min êşa min e, em ê îro ne di vî arkî de ba. Mixabin em vê rastiyê dibînin lê em miletekî her keskî em dibê. Weke Îslam dibê Allahümme nefsî ne zêdetir û mixabin ev tiştekî di aliyê şoreşgerî de rihê welatparêziyê tê xuyakirin ev ne rihê şoreşgerî. Menal, mamoste Menal bira bimêne dayika yek ji keçên revandî, zarokên revandî ji aliyê çekdarên PYD û cihên şoreşger ve dixwaze tevlî bultenê bê behsa keça xwe bike. Min re bimêne mamoste Menal dubare vegerime cem te dixwazim niha bira xwe bidime cem xanim Necah Ebdurezaq fermo Dayika Gulê. Xanim dem baş beriya hemû tiştekî kerem ke çîroka keça xwe bi cejkengî ve hatiye binçavkirin û revandin û tê çi zanyariya malûmata li ser zaniya heta weke îro kerem ke. Temaşevanê ar. Kekê min. Keça min revandin pkk jivanê şoreşger keça min revandin. Ji ber wan baz dam hatin Tirkî. Baş e xanim Necah bes deqekê li vê dirê. Tu bi xwe xelka ku dirê û ji kengî ve revandine? Tu bi xwe xelka ku dirê ya ji Rojavayê Kurdistanê? Vê jî bide xuyakirin ji temaşevana re. Ez xelka Amûdê ez Kurdistana Sûrî me. Em ji ber civanek şoreşger em ji ber pkk em reviyan hatin Tirkî. Çerê em ne bi wan re bûn, em ne li hêla wan bûn. Dilê min xwar nedixwest. Me qedarê xwe me xwe bi wan netanî. Piştî me wan bi hevdor tune bû. Ez bi hêla wan di heyata de nediçûm, min zanîbû riya wan xwar e. Û keça me di koma serxwebûn de bû. Em însanî serxwebûn bûn, em kurdperwer bûn. Em li sakê me ji kurdiya xwe hez dikin. Belê. Avaya yek rêkekê me. PKK pê me ket heta Tirkiyê. Ez ji Amûdê reviya ji ber ji ber civanên şorişger. Berra dû me da keça me, bavê wê însankî nexweş, dîsk pê re yî, bi gurçikê yî nikarîbû ti xebat bikiraya. Keça min mezina min î malê bû, nixuriya min bû. Belê. Dişixulî di mehela de, dixebitî li Tirkî, li Midyadê, a Mêrdînê. Wê li ser şixul Revandin sibeha keçika min derket û êvarê li min venegeriya. Ez çûm Sûrî Baş e, ev gotina te, ev gotina te çend sal bi ser ve derbas bûne? Ji kengî ve revandine? Çend sal in? Ez ê çi bêjim welleh nema tê bîra me. Ez ter bêm neh sal jî hema va dixletî niha bû. Heşt xilas dixletî niha bû. Baş e, emrê, emrê keçika te çiqas bû xta revandin? Û navê çi ye? Navê çi ye? Gulê Fesîh Es'ed 15 salî bû. Zaro bû. Wexta revandin emrê 15 sal bû? Erê, belê. Baş e kerem ke berdewam ke çîroka xwe. Tu çawa bi dûv ketî? Ez daketim çûm Sûrî. Ez pê ketim ez daketim çûm Sûriye nuqte wan nuqte bi nuqte bêrêzî bi min kirin. Zarok marokê ereba li li ser nuqta wan bû zarok li min xelitîn jî ereb bûn keçikê ereba bû wilo zarok bûn. Ez dayika kurd û ku ereb li min bixelitin ez bê erzî kirim min deng nekir teze bi zor e min deng nekir. Min got keça min nav weyî keça min derxin keça min ciyê wê li mala bavê wê yî keça min ciyê wê zistan e li xwendinê yî li mektebê yî hûn dikin dewleta bi zarokê me çêkin. Kezeba me neşewitînin. Xwişka me ke pîrekek ji Tirkî bû, ji Sûrê bû. Pîreka qumîtan ji Sûrê yê, Tirkî bû. Ez pê re axivîm. Got ne li cem me yê û ew jinik li xeber ji min da û bêrêzî min kir. Ez vegeriyam. Ez 40 rojî li Sûriyê mam, nuqte ez geriyam. Lê da mandelê û înkar kirin. Ez dîsê zîvirîm, holî poşman ez vegeriyam Tirkî. Û ez pê ketim. Vîdyê wê bi sûreta avêtin telvîzyona, avêtin Ronahî, avêtin Steyrik TV, sûretê wê îdi derxistin. Çiqas pê ketim bi satin ev kuştin nekirin. Heta roja îro ez keçika xwe dixwazim. Ez keçika xwe dixwazim. Go hebe nebe ez keçika xwe dixwazim bera keçika min ez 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 nema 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 tehmûl dikim. Keça min bera vegerî û keçê xelkê dişa bera vegerînin. Kurdistan ser dilê dayikê birîndar ava nabe ji PKK re. Bes e! Bera zarokên me derxi bêhna me çikiya bes e kezebên me şewitî. Eyb û şerm ji me Kurdan re. Bera keça min vegerîne ez ser venagerim. Heta deqa dilê min lêxi ez li dû keça xwe venagerim. Ciyê keça ciyê zarokê 14 salî û 15 salî keç û xortan ne li çol û çepela yê, ne li qendîlê yê. Li cem dayik û bavê xwe ne, li mala xwe ne, gerek li medresa bin, gerek misteqbil çêkin, gerek Kurdistanê ava bikin. Ne zarokê me winda bikin, wecihê xwe rapêçin û zaroka bixetifînin ji devê derya, ji medresa, ser kar. Bes e êdî. Ez vekirî dibêjim, ez li dû keça xwe venagirim. Pkk dibê keça min derxin. Dibê xuya bin, sax ne sax bi dibê derxin. Baş xanim Necah. Silav û rêz. Spasiya te dikim ku te me re beşdarî kir. Necah Ebdurezaq fermo dayika Gulê Fesîh keça wê dema ku hatî revandin emrê 15 sal bû bi nêzîkî 8 sal heta 9 sala ye hatiye revandin ji aliyê PKK ve weke ku xanim Necah tekez dike û heta roja îro jî tu zanyariyekê li ser çarenivîsa wê nizanê. Mamoste Menal Dubare vegerme cem te, komenta te, te bi xwe hemû bihîst, gotin bi gotin, ez dixwazim tu komentekê bikî. Welahî mixabin, mixabin yanî gotin tune ye. Ez karim çi bêjim dema ku pîrekek bi vî rengê hana neh sal li ser kezeba wê dişewitê li ser keça wê, pîrekek dema ku dibêjê Kurdistan bi dilê Dayikê şewitî ava nabê rastiyê dibêjê, pîrekek dema ku hawar û gazina xwe bi vî rengî tênê, gelo gelê Kurdê kengî şiyar bibê, gelo kengî em ê bi xwe bihisin, gelo kengî em ê vê rastiyê li ber çav dênin, em ê kengî fêm bikin ku welat bi rastiyê ava dibê, welat dema bi dilsoziyê ava dibê, welat ne bi zorê ku tu werê însanê xwe pîs bikê, pûç bikê, tu însanê xwe bêqîmet bikê. Dema ku dibêjê dayikek dibêjê ya kadro ji dêla ku bersiva wê bidê, ji dêla ku li ber dilê wê herê werê, werê axaftinê bêexlaqî bidê tewecihê wê na, ev Di bîr û baweriyê min de ev pirs gelekek her malek, her kesekî kurd vê pirsê ji xwe bikê, Mafyatê Qendîlê ê heta kengî vî hikmî li ser serê me bikin? Mafyatê Qendîlê ê heta kengî me bixapênin? Mafyatê Qendîlê ê heta kengî miletê Kurd kirine ardû ji berjewendiyê xwe re? Mixabin, mixabin yanî tiştekî pir zor e, giran e. Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku tu min re bûyî gelek spas.